Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ragihand, got tiştek rêgirê li Kurdan nake ku çarenivîsa xwe diyar bike. Tevî ku nikarim dema wê diyar bikim, lê Kurdistana ser bi xwe bi rê ve ye. Doh Serok Barzanî beşdarî panaleke Navenda Lîkolînan ya Atlantik li Washingtonê bû û ragihand ku yek parçeya Iraqê bi zorê nayê parastin. Barzanî tekez kir jî ku plana DAIŞ ew bû ku piştî Mûsilê Kurdistan bû, lê Pêşmerge şikest bi plana wê anî û niha hest bi şanaziyê dikin ku li ser destê Pêşmerge heybeta DAIŞ hat şikandin û Kurdistan bû penagehe bo lê qewimiyan. Derbarê pirsa serxwebûna Kurdistanê Serok Barzanî bi eşkereyî got, Tu tiştek rêgirî li Kurdan nake ku çarenivîsa xwe diyar bike. Tevî ku nikarim dema wê diyar bikim, lê Kurdistana serbixwe bi rê ve ye. Barzanî di bersiva pirsekê de ragihand ku niha Herêma Kurdistanê li dijî çekdarên DAIŞ di şer de ye û hîna şer berdewam e. Lê belê razîbûna Parlamentoya Kurdistanê û Komîsyona Hilbijartina Herêma Kurdistanê qonaxa yekemîn e ji bo referandomê. Her wiha Barzanî ew jî tekez kir ku piştî ku şer bi dawî bê divê ku ew derfet ji bo xelkê Kurdistanê bê dan da ku daxwazên wan bên naskirin ka ew çi divên û got jî piştî şer bi dawî bibê wê referandom bê kirin û em dê wê demê pêwîstiyê bi alîkariyê jî bin. Wela min natonim bilêm salî dahatû ya çi salek belam hetmen ewe debî. I cannot say bi erebî eger bilêm. Ha. أنا لا أستطيع أن أحدد وقت معين لكن أؤكد لك أن كردستان المستقلة آتية. I cannot confirm whether.